Arvaz parlamenterê berê yê AK Partî mêvanê min e. Mijara ku temaşevanên hêja îro di teqînê de teqînekî ku rûdayî li pêşa Wezareta Navxweyî ya Tirkiyeyê her wiha jî proseya destûra nû ya Tirkiyeyê ji Wanê li gel Ebdulahed Arvaz em dê bigirin dest. Silav û rêz birêz Arvas. Birêz Arvas ev teqîna ku ku rû dayî îro heta niha bawer dikim nehatiye ragihandin ku çi alî kiriye her wiha çi alî jî negirtiye ser xwe bawerim heta niha jî ku ev teqîn pêk aniye lê balkêş bû Wezîrê Navxweyî gava ku daxuyanî da birêz Arvas got ku Me li hemberî rêxistinên mafyayê evê ku madeyên hişber jî difiroşin me xebatekê gelekî zêde kiriye. Mimkun e ku rêxistinên wisa jî li pey vê kiryara li Anqere rûdayî bin? Dîtina te çi ye? Belê roja we baş hemû tewaşwanî ezîz ra jî selam û hurmetê xwe ji we re dişînin. Ev îro saet neh nîvê sibê li ber wezareta me erebekî sivîl de em dibêjin û bombe tê de bûn bi heb jî terorîst û hicûm dane ku wezîr wezîra me ya daxilî em dibêjin İçişleri Bakanî li ber deriyê ku berne hundir bombekî bixinê de. Ema bombe hê neçû hundir destê xwe de teqandin ya duduya jî du kes bûn ya duduya jî bi çatişma em dibijin bi sîlahê de çekdarî de hate kuştin. Em vê dizanin kî ku dijminê Tirkiyeyê zehf in teror derheqê ew ê ku hez na bike ku qanûnê de mewzûatê de pêşiyayê were girtin yanî di dinyayê de terorîzm teror dewam dike hemû welata hene. Dijminê milet in, dijminê dewletan in, dijminê mafê însanan in, dijminê tiştekî xirab in. Dibêjin bira em herine pêş, em bin bandora me de emrê başqe em ticareta xwe bikin ya bi emrê me here pêş kêfa me bibe here cî. Ewa jî hiqûqê ti dewleta jî qebûl nakin. Lê belê li Iraqê jî terorîstî çêdibe, li Tirkiyeyê jî çêdibe, Îranê jî çêdibe, dewletê xariceyê çêdibe. Ema em dibêjin vê Îstixbarata Tirkiyeyê, eskerê Tirkiyeyê, polîsê Tirkiyeyê wekî berî nîne. Teknolojiya Tirkiyeyê wekî berî nîne. Nava saetekî de li kur hat mesela erebe ji Qeyserê dizîne, şeherekî me yê nîzikê 400 kîlometre dûrê Enqerê ye. Erebe li wir dizîne wisa tê guhartin ema eva hê nehate melûmkirin ka ji kîjan terorê çêbû, ji ya uyuşturucu em dibêjin çêbû ya Mafyayê ya çêbû ya ya terorê de çêbû ya ka baxlentî wî bi kê re hê ewa tehqîqata wî tê dewamkirin wê were derxistin. Ewa namîne tarîtiyê de. Tirkiye êdî wekî Tirkiya berê nîne. Lê em vê dibêjin ew du heb eskerê du heb polîsê me birîndar bûn Xwedê Teala ji wan re şifa xêrî bişîne. Serxweşî em kêfxweşiyê jî dine miletê xwe ku miletê me bira kesî nikne bizane ku dewleta Tirkiyeyê êdî dewleta berê nîne, huzûra wî heye, îstiqrara wî heye, miletê me tê de xwe emîn de dibîne lê ema belê teror dijminê însanetiya temaman e ne ku Tirkiyeyê de ya her kesî ye. Teror mezhebê wî tine, teror dînê wî tine, teror Cinsê wî tine, teror. Belê. Dawa terorê ew e îfsad bike, bikuje, fesadî bike, fitnetî bike. Ew jî înşeallah ji wir şînda muwafaq nabe. Kekê Abdulahed niha li Tirkiyê te dîtin pirs yanî aloziyên aborî hene. Niha proseya proseya guherandina destûrê jî tê munaqeşekirin. Yanî armanca êrîşekî wisa dikarî çi be? Armanca êrîşekî wisa ku du kes ji xwe yekî xwe teqandiye êdî hatiye kuştin, du polîs jî birîndar in. Yanî armanc ji êrîşên wisa dikarin çi bin? Tu çawa dibîne? Belê armanca wan ewan dibêjin kî em îqaz ne. Hikûmeta me malûm Wezîrê me degîş bû, wezîrê me berê micadelekî zor dida, micadelekî qewî dida. Ev wezîrê me yê niha jî eynî wisa micadelê dide. Ewan jî teror di fikra wan em dixwînin dibêje kî em qewî ne, em quwet destê me de heye, em baş in, em tên ber derê we bombey diteqînin, em tên ber derê we. Ema muwafeqtiya wan, netîca wan îdî zor, îdî wekî berê nîne. Yanî ku muwafaq bin. Bin destê wan. Ti hikûmeta Tirkiyeyê jî wekî hikûmeta berê nîne. Îdî serê xwe ji wan re danane. Bi wan jî, bi gotinê wan jî kesînlik li pêş naçe. Cezayê çi mezin hebe wê bide ji bona hizûra miletê xwe, ji bona serê gencekî, serê polîsekî, eskerekî, sivîlekî pozê kes neyê xwînkirin. Çi îmkanatê hikûmetê hene Reîsîcumhûrê me, Cumhurbaşkanî me Recep Tayyîp Ero Komar Recep Tayyîp Erdogan bi wezîra ve ji emrê miletê xwe dane, ehmiyeta miletê xwe, ehmiyeta mal, ehmiyeta can, ehmiyeta namûs, ehmiyeta erqê miletê xwe da, înşallah ev hikûmeta hanî firsetê nade wan terora. Birêz Arvaz her wiha Serokkomar Erdogan îro di parlamentoyê de axaftin kir, behsa destûrekî nû kir û got ku em deriyê me ji bo her kesî jî vekiriye, em ê bi her aliyî re jî peywendiyê bikin ku Tirkiye bi destûrekî nû bikeve sedsala nû de. Ev destûra ku niha heyî destûra kudetaya serbazî ya sala 1980 yan e. Tu bawer dike ku ev destûra nû ku dê were danîn zêdetir demokrat be, mafên mirov, mafên demokrasî zêdetir tê de hebin. Dîtina te çi ye di wê derbarê de? Yanî ev qanûna ku di eskeriyê de çêbû di sala 980 de ya Kenan Evren ku çêkirî hinek madî wî hene nayêne ewezkirin ema ji wî wextê heta niha 21 sal e AK Partî tiştê ku ew madê qanûnê ya qanûna esasî de yê çetîn yê zor zehfê wî ewez kirin. Yanî teze anayasakî teze yanî hiqûqekî teze nayê çê dike lê feqet belê tê de tiştê baş jî hene. Mesela tê di nava vê anayasayê de vê qanûna ku hez dike bi şeş heb partiyê me hene vî dönemê meclisê de bi wan şeş partiya re jî îtifaq bike ew îtifaqkirina wan mesela sergirtina keça jina Di dewletê de, daîrê dewletê de, di mektebê de, unîversîtê de qedexe ne. Gerekî ew madda wî çend sal beriya niha qanûnê de anîne meclisê ku bira jinik serê xwe bigire here meclis, here mektebê, here unîversîtê, here îş, here emel. CHP wî wextê bire anayasa mahkemesî em jê re dibêjin. Heta qedexê me wî wextê havîtin gotin 411 dest tilî rabûn ji bona qawûtê. Wî çaxî digotin kî bila keçikê me dîndar yê ku hez bike serê xwe bigire bira ew serbest be yanî hurriyeta wî demokrasiya wî were çêkirin wî wextî qebûl nebû ew qanûn nehate ewezkirin. Ev vê carê meclisa me ya ku îro saet yekî de vebû Reîskomar Recep Tayyîp Erdogan jî ku got Hinek mafê miletê me jî tê de hene, mafekî jê jî ev jî ji bo xatirê sergirtina keça ya jina hurriyetekî bikeve destê wan. Yanî yê ku serê xwe bigire jî bira bigire, yê serê xwe vedike jî bira veke. Belê. Spasiya te dikim Ji bo xatirê vî madda ku tê de zehf madde hene ewa hemû tiştê meselen hinek emekliyê me em jê re yanî kargerê me, karkarê me, Ew ê ku memûrê me hiqûqê wanan kêm bin zêde bin. Hinek gencê me hene ki meselen derheqê zewaca wan de îmkanê hikûmetê ji wan re bîne çêkirin. Hinek maddê baş tê de hene. Ema temamê madda niha aqlê min de nîn feqet di îtifaqa van partiya de em pêşiya Tirkiyeyê vekin. Yanî çi problem çi muşkîl di derheqê miletê me de hebe kêmasî hebe em bi vana dest bine hev çêkin lê feqet Belê, gelek spas bo te birêz Ebdulahed Arbaz ji Wanê li gel min bû.